Temaşevanên hêja derbasî Berlîna Almanya dibin Dr. Ekrem Nesan, Serokê Hevarçûna Bakur Rojhilatî Berlînê li gel min e. Dembaş Dr. Ekrem, ez ji ber dest pê bikim Dr. Ekrem ku Almanya di asan navnetîveyî de jî bûyeyekê tê naskirin ku sîstema wê ya tendirustiyê gelekî serkeftiye lê vayrosa korona wekî ku diyare yani ew sîstem heta cihekî têkbir lê işte werbigirim vayrosa korona çawa karî bawayekî bilez sîstema tendirustiya Almanya têk bibe. Zor spas, zor kifxoşim û zor spas bu davetê waj bu ser korona ez biaxivim. Bele, wek hemî dizanin vîrusê korona tek anî xwe yek sîn bû du rojhilat binabîn Îran û sêwem li Ewropa bi taybet Îtalya û Asmanya. Li derê vîrus belav bûye li Îtalya, li Bakurê Almanya standartî xwe tendirustî nêzîkî tedûrî Bakurê Îtalya standartî xwe tendirustî temaşayê Almanya ji dibet. Bama Almanya me stratejî me ci dibû. Yekem em vê pelê vê nexweşiyê vê çûrê li ser xwe dûr bikin yan nêzîk bilowerê bo me di vê demê de em tendirustî xwe amade bin ku em konê bin dar sinojê bin bi çi rengî em beremberî vîrusê korona bizkin. Doktor Ekrem, niha Almanya ji dervî rewşa sîstema xwe tendirustî serkeftî tê destnîşankirin ku gelek nexweş hebûne lê kesê ku canê xwe ji destayî kêmin. Hûn çawa wan derman dikin? Ew kesê ku tûşbûyî vayrosa korona ne, hûn çawa wan derman dikin ku di vî warî de serkeftîneke li Almanya tê diyar kirin? Yekem tişt tendirustî me bingehê xwe parastin e. Yanî zû me dest pê kir millet cuda bû ji hev, sosyalî komaletî înizal bû, mekteb der hemî qetat bûn. Paşê ê nexweş bûyî heşt li malê xwe hecr sihî bikin. Lê gava pîwîst bû, em amade bûn 28,000 ta 30,000 cihazê me tenefus hebû, ventilator, me konî cigê xwe av bikin. Ew yek. Du, sistemê me ew bû jî diagnostik, yanî di warî teşxîsê de em zûr pêşva çû bûn li Brîtanya û li Îtalya hemî derû pêştir. Yanî teqriben rojê 100,000 ta 20,000 însan me konî teşxîs bikin. Sêwan, ecele me dest pê kir, nexweşxaneyê bi taybet ji bo korona me ava kirin. Hundir nexweşxaneyê de cihê munezil me çêkir. Yanî hecr sihî di hundir nexweşxaneyê de. Mesel nexweşxaneyê ez lî kar dikim îniha, neh korona vîrus nexweşê me hene, ew nexweşxane komplet ket bin hecr sihî, komplet. 14 roja kes nekune biçe, nekune werê, bes ez ke doktûrê tawarînim, taybet nexweşê dil ez konim bem ya bem cikidim. Yek cihazê tenefus bû, du em stafî me zûr amade bû, sêwem jî me dersê ji Îtalya zûr birin, ji Israîlê zûr birin, tarîqeyê tenefus cuda bû. Û tişkî din hebû. Vîrusê korona cîgê digere lî bijî û cîgê lî digere kezebî gewr e, rêya ye. Gava ket kezebî gewr, ew vîrus pir dibe. Pir bû gazî, tebadulî gaz, mabînî oksîcînê û xwînê radiste. Gava ew sekinêsa, cihazê tenefus girîngê dibe. Bes cihazê tenefus bi tenê jî ne derman e, alîkariye ku tu nefesê xwe bikişîne. Ew bes nekir, eş mo gerekê me ye, ew jî li bo me zûr e. Yanî bo me li Almanya, amadeyê tendirustî zûr baş e ku em konê bin nexweşê korona li berember bistînin. Doktor, min dixwest ez wêyekê bizanibim niha biqasî. Çar mehana vayrosa korona cîhan hemû xistiye bin bandora xwe de lê sîstema tendirustiya cîhanî niha tecrubeyek wergirtiye hemberî vayrosa korona ku bikarebe têkoşînê dijî vayrosa korona bide. Sîstemê hemcîhanê tendirustî bi reng û reng hemî ne yek.
مثلا روژهلاته نووین تایبەت لە هەریمی مای کوردستانی عێراق استراتیجیکی مای تەندروستی پێویستە، پۆلیتیکی مای تەندروستی گەرەکە. تشکی دنجی هەیە باشووری کوردستان و ڕۆژاوای کوردستان گرنگ و استراتیجیکی یەک ببن و بە هاوڕات بەرامبەری ڤایرۆسی کۆرۆنا بکەن. سیاسەتی مای تەندروستی بەداخەوە مەزۆر نوقسانتی دو هەیە. ئەو حەیال ئەڵمانی جوان که نەل بە بۆمەتەنی وایە هەمی دنیا وایە. لە بۆمە ئەڵمانیا مە 28000 جی ئینتەنزیف هەیە، 28000 ڤێنتیلەیتەری تەنەفوس مەعمەدەنە. ئەو ئەمکۆنە 30000 نەخۆش دەرمان بکەن. سەبەب ئەو بکو ئەڵمانیا مەکۆنی نەخۆشی ڤیرۆس کۆرۆنا ژی ئیتاڵیا و ژی فرانسا مەبۆنی بۆ خۆ دەرمان بکرۆن. وما کوردستان روش مزور خراب بود به مسئله تندرستی دا. به طیبت ستافی ما زور زور ریز و سلام من هنه، زیر احترام من هنه، زور خبادکار و زور اشکرن لی امکانیاتی و کمن. دندر نخوشخانه دا ستافی به طیبت بو کرونا گرک. نا به هر دکتور هر نخوشی بکنه. درمان بکد. او سبب که کرونا الحمید را بلاف ده به و زوی بلاف ده به. یعنی بله. بله سپاس دکتر اکرم نسان سروکه هوارچونه باکور و روشلاتی برلین کش برلین آلمانی تلگل من بوی زور سپاس بو جنابت زور سپاس بو تماشاونی و آگه اشتافی مبن و ملت مبن سر کرد